اما هناکی بحثا تایبەتمەندیە سوێدایە بکەن جعالیە پێکهاتەیە وێڤە هەژمارە نەشەجهێ وێڤە و پشرە ئەڤ ئالۆزیên ku li Swêda derketine kengî destpêkirine û ziyana wê çi bûye û dawî karvedan çi ye. Swêda ew navê ku herî zêde di çend rojên derbasûyî de hatiye bikaranîn, Swêda şahida her hinek bûyerên dilêş ejdîhayeke mezin e ji bo pêkhateyên Sûriye û testkirin û taqîkirineke nû ye ji bo hikûmeta nû ya Şamê. Swêda yek ji 14 parêzgehên Sûriyeyê dikeve ser sînorê İsraîlê. Em ê hin zanyariyan li ser vê navçeya herî germ ji aliyê bûyeran ve bidin we ku weke Venezuelaya biçûk tê binavkirin. Swêda navenda parêzgeha Swêda bixwe ye. 100 kilometr ji şama paytexta Sûriyê dûr e û li başûrê wê dikeve. Rûberê parêzgeha Swêda 5500 kilometrên çargoşe ye. Hejmara rûniştvanên vê li gorî dawî rapirsiya ku hatiye kirin her çiqasî ku rapirsiyeke nefermiye de sala 2023 de hejmara rûniştvanan geheştiye 800,000 kesan. Pêkhateya wê parêzgehê ji sala 1908 ve bi vî awayî bûye. Rêjeya pêkhateya durzî ku piraniya wê parêzgehê pêktînin ji sedî 87 ji rûniştvanên Swêdayê pêktînin. Xristiyan jî ji sedî 11 ye. Misilman ji sedî 2 ye ku sünne ne. Keşe Nikola Waqas ku keşeyê dêra Qedîs Gorgeştiya Romên Ortodokse li Swêdayê ji Rûdawê re dibêje, li Swêda koçberkirina bi zoreya Kristyanan tune ye. Keşe Nikola Waqas dibêje jî ew kesên ku derketine ji ber rewşên mirovahî û bi awayekî dilxwazî derketine. أنا الأب منقولة وقاص من مطرانية بصرة حوران وجبل عرب للروم الأرثوذكس. Ez baba منقولة وقاص من مطرانية بصرة حوران وشياي عربان رومن أرثوذكس خورية باجار سويداي كنيسة بيروز جورجيوس. إيرو نوچين درو تينا بلافكرن از دوباره دكم نوچين درو دبيجن كوب زوري كريستيان سويداي تينا كوشبركرن از جوارة دبيجم أم لكنيسة مار جورجيوسن لمطرانية أو جي مطرانية حوران بصرة وشياي عربانة أم ببيروزية ريزدارية أنطونيوس سعد الفرن كو أوجي لقل مالفيدرية وسربرشتية همو كارن كو لمطرانية تينا كرندكا جبركو أفدر بويا جهي حواندني و بيشوازية براين ما جهمو رنگان لسويداي أم همو برانا أم لقل هف هاتن پروردكرن و مزنبون و أم دخزمتا مروفو دابين كرنا بيدفيان دفان روشن زحمت ده كو أم تيدا دجين بهفرة آلي كارن هنكس جي باريزگه دركتن كو كي سنة مروفي لجموان هنا و هنجي نخوشي و چار سرية پنجشير لجموان هيا لأفناي ويواتي كو كريستيان تينا كوش بركرن خدا همويان بباريزة و أم لقل هف لفيجيا يدمينن. أكيد ما بيعني إنه عم يتهجأ المسيحيين. الله يحمي الجميع ونحن باقون معا في هذا الجو. چما سويدا وكا فنزويلا بچوك تێ بنافkirin یا باڵکێش li gorî balyozxaneya Venezuela li Şamê ji sedî 6 rûniştvanên Swêdayê li Venezuela jî dayîk bûne. Lewma nasnavê Swêda Venezuela biçûk e. Ew parêzgeha Swêdayê ku ji bilî hemarengiya xwe ya di aliyê pêkhateyan de bi çandiniya xwe jî navdar e. Çend berhemên gelekî bi tam ji parêzgehê derdikevin ji wan jî Swêda navdar e bi çandiniya xwe ya tirî, sêv û zeytûnan berhemekî gelekî baş ji wê parêzgehê digihêje parêzgehên navarasta Sûriye. Ev bûyerên û pêşhatên ku li Swêdayê derketin çawa bûye û paşxana wê bo çi vedgere û kengî dest pê kiriye. Di 12 vê mehê de, di 12 tîrmehê de bazirganekî durzî hatiye revandin ji aliyê çekdarên hozên Ereb ve yan jî bedû. Ku li ser rêka Şamê Swêdayê ev bazirganê durzî ku bazirganekî sebzeyan bû hatiye revandin $7,000 jî hatiye standin. Piştre gotinên taîfî jê re hatiye gotin û lê jî dane. Vê yekê agirê şerê ku ne tenê Swêda lê tev Sûriyê girtiye dest pê kir. Di 13 tîrmehê de şerê durzî û eşîran dest pê kir.
دوێ ڕۆژێدا هەژمارەکە کەس هاتن کوشتن و 100 کەس جی دەرباسکردن. پشتی وێ شەڕ تونتر بووە. دنابەرە 14 بۆ 17 تیرمەهێدا هەژمارە کوشتیان ژی زێدەتر بووە، شەڕێ هەری تند بووە. تێدا 516 کەسان ژیانە خۆش دەستانە. 86 دورزیژی هاتنە گولە بارانکردن، هاتنە عەدامکردن. دا 17 تیرمەهێدا 48 کەس هاتنە کوشتن. ژێ هەژمارێ 30 کەس سڤیل بوونە، 18 لەشکرên سووریە بوونە و 100 کەس ژی بریندار بوونە. ji 16 heta 18 tîrmehê ku firokeyên İsraîlê jî û dronên wê beşdarî vî şerî kirine, êrişî ser Şam û Swêdayê hate kirin. Di encama wan êrîşan de 3 kes hatin kuştin, 34 kesên din jî birîndar bûne. Lê ev yek arasteya şer guhertiye ji ber ku destwerdana İsraîlê metirsiyeke cidî durist kir. Di 19 tîrmehê de jî şer û pevçûn berdewam kirin. Hejmara kuştiyan zêde bû, geheşte 940 kuştiyan. Di 20 tîrmehê de hejmar her zêdetir bû, heta ku geheşt 1000 kuştiyan. Niha li gorî dawî amaran zêdetir ji 1200 kes hatine kuştin. 336 çekdarên durzî, 298 sivîlên durzî, 194 kes hatine gulebaran kirin. 342 leşker û endamên hêzên ewlekariyê li gel 15 endamên hêzên hikûmetê di êrişên İsraîlê de û bi hezaran avahî jî wêran bûne. Di 21 tîrmehê de agirbest bi navbênkariya Amerîka, Tirkiye û Urdun kete warê cîbcîkirinê de. Ev agirbest nehiştiye ku aramî bi tevahî li wê parêzgehê misoger be, ji ber ku hîna jî alozî li çend navçeyan heye, lê 1500 kes hatine veguhestin ji navçeyên xwe bo navçeyên ewlehtir. Ev şerê ku derketiye, hiştiye ku zêdetir ji 128,000 kes koçber bibin û derbeder bibin.